علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Raxib kitaba Celalê Mehellî şerha Mînhaca Newewî ye. Behsa me fesla me jî fesla kitabin nîkah e. Ne wisa? Muherrematê nîkah. Ha muherrematê nîkah. E fasl fi muherrematê nîkahî. Belê faslun yehrumu alel muslimî. Pêşî de ew evê ku bi musaheretê ê bi rîdaê bi nesebê nîkaha wan heram e me behsa wan kir. An ev ye jî îca ê ku dîn olarak nîkaha wan heram e behsa wan. Ê behsa wan bike. Belê. Faslun yehrumu alel muslimi nîkahu men la kitabe lehu. La kitabe leha. Ha la kitabe leha efwen. Ê heram e li ser însanê musulman, mêrê musulman nîkahkirina men ew ê pîreke ku la kitabe leha, kitaba wê nîne yanê bê kitab e. A weka çi ke wesaniyetîn, weka pûtperesta û we mecûsiyetîn û weka mecûsiya. Ew ê serê xeberdana di şerhê de bibêje. Belê, ev li gorî wan mecûsî jî bê kitab e. We tehillu lehu kitabiyetun ama hela kitabiyeten we tehillu lehu kitabiyetun pardon helal e ji vî mêrê misilman re pîreka ku kitabî be yanî ehlê kitab be. Ev bi îbaret dîsa bixwîn. We tehillu lehu kitabiyetun. Qale, qale Teala, We la tenkihul. Helal e ji zilamê misilman re pîreka ku yahûdî we ya xiristiyan. Ehlê kitab, belê. We la, Xuda gotiye, We la tenkihul muşrîkatî heta yu'mînne. Nîkah nekin pîrekê muşrik heta îmanê neyînin. A vê delîla ku. Heta we la tenkihu heta yu'mînne heta îmanê bînin. Heta îman anîn şê, heta îmana anîn şû ne hûn karin bikin. Heta îmanê neyînin, heya vî îşî nekin dibê nabe. E yanî heta ku îmanê neyînin wan nîkah nekin. Kîngê îmanê anîn indî hûn karin wan nîkah bikin. Belê. We qale wel muhsenatu minellezîne ûtul kîtabe min qeblîkum. A gotiye helal e ewan pîrekê. Wel muhsenatu minellezîne ûtul kîtabe. Min qablîkum ey helle lekum. Pîrekê ku paqij in, temîz in ji ehlê kîtaba, ew kîtabê min qablîkum berî we, a wana ey hîllun lekum. Belê. Lakîn tukrehu kîtabiyetun kî pîreka kîtabî be jî mekrûh e pê re were zewcandin. A. Lakîn tukrehu kitabiyetun herbiyetun. A herbiyetun. Ehlê kitabê ye ama herbî ye ew jî mekrûh e. Çima? Lîma fil îqa Belê. Lîma. Herbîye derken ne darulîslamê de. Yanî tu herî ji Almanya, ji Fransa, ji Îngiltere li wê derê bi pîrekekî kitabî ve bizewicî. Ew ya mekrûh e. Erê, we dibêje çima jî lîma fil îqameti fî daril herbî mîn teksîrî sîwadihîm. Ê ma îro were diyarê ku çi reşê wan zêde dikin. Tu herî darul herbê tê tê li wê Wan ana hewsabî me biya çê nakin, çimkî bi hevdu emîn nabin. Wekî a anê Tirkiye dûrima Tirkiye ji enkê tê heme hemen di wê dûrimê de ye bi hevdu emîn nabin. Hevdu dizewicin jî sal ku du sala dimînî sebî mebiya çê nake çem ne emîn e yani. Belê. Meriv meriv ku pîreka herb kîtabîya herbî re bizewce ê meriv here memleketê wan ku meriv here memleketê wan meriv reşê wan zêde dike ev ya mekrûh e. We qed testerîqû we hiye hamîletun minhu. Weqet tusteraqu, jinik tê dibe kole, wayê evi jinik yani mesela herbkî çêbû diyelim olabilir, di vê herba anê ka de teq vê jinikê bû esîr û bû esîr wê kirine kole, êwa bêje sebiyê min efendim ji musulmana ye jî kî jê qebûl dike. Û wehiye hamil minhu ji musulmanê bi hemle ye ev ya jê nayê qebûlkirin. Belê. Wela yuqbelu qewluha, ew nayê qebûlkirin gotina wê, enne hemleha min muslimîn. Qewluha, wela yuqbelu qewluha, Temam. inne hemleha min muslimîn. Inne hemleha, wela inne xweş e ama hemze daniye jolê çima? Belê. Inne hemleha piştî qewlê ye rast e. Inne hemleha min muslimîn rast e. Wekeda tukrehu zimiyetun ale sehîh. Pîreka zimî be ew jî mekruh e. Çima? Yanî zimî ku darul darul îslamê de be. Ê ka li gorî Henîfî darul îslam nemaye kî? Belê li gorî li gorî Şafiîyan bêjin. Liennehu yuxafu min el meyli îleyha el fitnetu fi dînî. Çunkî ku meriv di darul îslamê de jî meyl bike bi bal pîreka zimî va, Yanî wexta ku meriv wê bizewice, meriv meyla meriv balê va çêbe, pîreka meriv e, îlîşkiyê meriv hevdu ra çêbe, sebiyê meriv ji hevdu çêbibe, a ew yanê ka jî wela bilind kî sibê di dîn de jinik teklîf bike bêje ya dewqam ji hevdu ra baş e tu were bikeve dînê. Ne ku teklîf jî bike ez wela min ji xwe meriv hevaltiyê bi hev ra dike îster îstemez meriv ji exlaqê hev etkilemiş dibe ha. Ev ya tesîra wî tesîra wî ya dînî jî dibe ku li ser vîya çêbibe. Belê. We qewluhu gotina musannifê ku gotiye we mecûsiyetun zahir we el atfu ala weseniyet ke weseniyetin we mecûsiyetin. Normal wisa te konê kirin. Belê. We huwe mebniyun ala ehadil qewleynî li ser her du qewla ku di qewl çi ennel mecûsiyete la kitabe lehum. A tabî hinek ji divên kitaba wan heye. Belê. Hinek divên. Çi tene serê teyro? He? Ve qewlu mecusiyetun zahiruhu. Tamam. Zahiruhu el. Di pêşî de got, Ve yehrumu nikahu men la kitabe leha. Tamam. Ke weseniyetin ve mecusiyetîn. Mecusiyetîn meriv texmîn dike ku heta bi ser weseniyetin ve ye. Erê zahir wisa ye. Erê. Tabî ku wisa be ew. Ala weseniyetin. Ew ji be bê. Eger jî ku heta bi ser weseniyê ye mebniyun ala ehedil qewleyn. Qewl çi ne? Innel mecusiye la kitabe le. Ah. Ama wel eşbeh. Ateşperest kitaba wan tune. Ah. Ama wel eşbeh ennehu hal ev e kane lehum kitabun. Ah. Kitaba wan hebûye. Belê. We beddelû tebdîla wê kitaba xwe kirine. Ah. Ferufî'e kitaba wan hatiye rakirinê ji piyasê. Ah. Ama ana jî heye heye. Ferufî'e nîn. Lakîn la tehillu munakehetuhum. Nikaha wan ne helal e, çima? Li'ennehu la kitabe bi'eydihim el-an. Belê. Heye ha, kitaba wan heye heye, wela heye. Tu viya tu viya ji min zanbe, kitab heye ha. Ya hebe jî degeş kirin ha. Ev ya wisa erê erê, ev ya wisa dibêje, yanê. Yanî di wê kitaba Fexruddînê Razî bi xwe de jî dibê dînê wan gazîkirina bi bal dînê tewhîdê ve ye, heta Pir îlgînc di vir de olayîkî heye di kitaba Fexruddînê Razî de. Dibê kî ji Sas Milûkî Îranê re evî Zerdûşt kitab mektûb bişîne îkincî Sasan. Birincî nîne îkincî qiralê Îranê re dişîne. Demekî dibê kî binê ya ew edaleta ku Xwedê Teala emir kiriye tê wê edaletê bi cî bînî. We ya tu wê edaletê bi cî neynî zeman kî ew ê were dibê ji alî Erebistanê devê Ereba bên di vê dira nika derbas bin ew ê wê edaletê bidine gerçekleşmiş bibe. Evî mîrikî nika dibê kî Fexruddînê Razî dibê xeberdan dike kî ji behsa Pêxember aleyhî selatu weselam dike. Eviya vê xeberê dide me. Dikarî ji ya nika re bibêjî efendim Wekî ku qaydek mala medenî kitab mitabê xwe de çê kiriye tişt miştê xwe de yaziyê xwe de xeberdan meberdanê beredayê kiriye tişt mişte nikarî beredayê xeber. Seyda, navê wî kitaba Fexredînê Razî çi ye? El Erbeîn fî Usûlî Dîn. Deqîq. Tamam. Behsa Zerdûşt jî dike, behsa yekî Hindistanî jî dike. Tamam ez buna ez ez vê kitabê binerim. Em derbas dibin. Wela ew çû. Wela neteyeqqenuhu min min qeb min min qeblu fenehtatu. Wela neteyeqqenu Min qeblu. Bi La kitabe bi eydîhim elan wela neteyeqqenu em yeqîniya kitaba wan jî nakin. Ji bo wî min qeblu di berê de. Hindî fenehtatu. Yanî ku hebûna wê, wela neteyeqqenu min qeblu, wela neteyeqqenu yanî wucudul kitabi min qeblu, hindî fenehtatu em îhtiyat dikin em dên bira pê re nezewicin. Yanî kitab heye, mesela dibe ku di nava wan destê wan de hebe û o Celalîdînê Mehellî jî nedîtiye wî jî weka hinkî dinê li ser wî ku tineye hukm kiriye. Belê. Ve yehtemilu en ye'tife ala ya en yu'tefe. Ne wisa? En yu'tefe ala men. Me got çi? Yehrumu nikahu men la kitabe lehu ke veseniyetin û ve mecusiyetun nikahu men û ya mecusiyetî. Mecusiyetîn bi kesrê heta bi ser menê ve be, ne heta bi ser medxûlê kafê ve be. Nikahu mecusiyet jî ew jî îja kitaba wê hebe jî kitaba wê hebe jî ser nikaha wê nabe. Wela yecuzu nikahu men la kitabe wela nikahu mecusiyetîn. Tamam. A wexta ku wisa be, vê gavê wê gavê mecusî kitaba wî tune nayê fehmkirin. Na kitaba wî heye jî nayê nikahkirin. Yanî kitaba heye tune ji îbarê musannifê nayê fehmkirin. Erê yanî dibe dibe muwafiq ji bûna wî ew me got el eşbehe lehum kitabin. Binê ve yehtemil en yu'tefe ala men feyuwafiqu el eşbehe. Ew eşbehe ku me got el eşbehe enne lehum kitabin ha. Ew çû. Wel weseniyetu, wesenî kî ne? Abidetul wesenî. Tamam. Ev ê ku abidê pûtan e. We we mîslu. Ev memleketê me de çend heb pût hene? Ez zolam em dersa fiqê dixwînin binê nekevin siyasetê zolamê te min bise. Memleket de pût hene hûn dibêjin me. Bese dê kî ne çi kes in bellî ne wa xonê ne wan bin her gav wan dibînin. Ez zolam belê. We misluha we misluha abidetul şemsî we nucûmî we suwerî letî yestehsînûneha. Wekî jinika wesenî ye, pûtperest e, Ewan pîrekê ku ji rojê re weya ji stêrka re ya ji herangî bî mesela heykel meykela re ku wan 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 qebûl dikin wan wan baş dibînin wan qenc dibînin ji wan re îbadet bikin a evana jî tev dikevin binê weseniyê. Wel wesen wesen çi ye? Û wesenemu minê. Wel-wetenu wes-senemu qîle bîm'anen wahidî. A, Weqîle el-wesenu ma kane geyre musewwerîn. Wesen, gotiye ne sûret e. Yanî ji re îbadet tê kirin ama sûretê wî tune. Wes-senemu ma kane musewwerîn. Yanî wekî perçeyê kevir, hesin, tiştê xweşikê ku dibînî ji re ew dikin alan wekî vanan e. Ka îşte wî hawayî. Belê zono. Wel kîtabîyetu, îja me got kîtab. Wel senemu ma kana musewweren. Tamam, senem jî ev ê ku şeklî wê hebe. Yanî mesela şeklê însanekî de, şeklê heywanekî. Heykelî wî heye, heykelî wî heye, şeklî wî heye. Yanî di şeklê. Asmîç dikin. Di şeklê însanekî de, şeklê heywan. Ya watîne ser kevira cihê bilind û ya wan li hespa siyar dikin. Vana te pûtikin yanî. Belê ziwan. Wel kîtabîyetu. Yehûdîyetun ew nesranîyetun. Kitabî kî ne, ya yehûdî ne ya nesranî ye. La mutemessiketen bizzebûrî we xeyrîhî evane ne kitabî ne ha. Evê ku li pey zebûrê bin û xeyrê wan pêgirtiyê zebûrê evana nînin kitabî. Xeyrê zebûrê jî. Wey dibê, ke suhufî Şîs we Îdrîs we Îbrahîm aleyhimselam avana jî Ne ehlê kitaba nayê gotin ji wan re. Fela tehillu munakihatuha nîkaha vana nabe. Qîle li ema evê kitabîya dibe ne wisa? Ê kitabîya ku Yahûdî û Xiristiyan min dibin. Eh. Wekî din nabe. Ema di behsa hingûfiyê de me derbas kir, digo digo evê ku ehlê bîd'ê be jî Musulman e goya ehlê bid'ê be jî digot ne baş e wan re bizewicin ne wisa? Ehlê bid'ê de tişkî sorinkî tune ye. Wala digo berê derbas bû digot digot ne baş ne baş e mekruh e nizam. Nebaşîn ayrî ye nebûn ayrî ye. Erê ya. Belê. Heta nebaşen li wê derê heta mesela me ew ku Mela Ebselam bû. Bigo melê ew kê bû. Haciya Kurmanca bû. Mele mele. Te got got wey te wî got. Navê yeka Sunî yekê ya. Şîî dan nîkahkirine ji wê derê wê rakirin hate sultêniyê û filan. Belê belê zoram teyî got. Qîle li'enne ma zukîre çima vanê hanê lem yenzil bi nazmîn yudresû ve yutla ev suhufê hanê bi nazmeka ku yanî bi wisa munezem duzenlî natine nazilkirin û ku werin xwendinê û werin dersdanê jê ve îstîfade. Lî'enne lem lem yenzil bi nazmîn yudresû ve yutla. Belê. Yanî bi îbarekî ku bê dersa wî bê dayînê bê xwendinê bi îbarekî wisa nîne. Lem yenzil em bêjin la lem yunzel. Lem yenzil ew nazil nebe ji terefê Xwedê de nazil e. Ê ew çira lem yunzel a? Nazil nebûne vanê anê bînazmîn yudresû ve yutla. Bina mechûl kî em bixwînin? Genelde meyla te li ser bina mechûl bû çima ana çiye ser bina melûmê? Belê zonan. Ve innema uhiye ileyhim meanîhî Ancax hatiye wehîkirin bal van peyxembera va menayê wan, lafzê wan natiye wehîkirin bal wan va. Ev ya qîle ye ama ne wisa ye. Ne wisa? Na. Çunkî inne hâzâ lefî suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme ve Mûsâ Xweda nabêje. Ê wela wisa ye rast. He? Xweş e eh. Îca ku la la yutle ye çawa Xwedê viya dibêje. Yanî kuro dana ku wela dilê wan bikeve hev tu bikî nekî ew ê bi hev re bizivî. Zehmet. Tedwîna wî nebiye wela bilir. Belê zilam. Weqîle li'ennehu Hikemun we mewaîzun la ehkamun we şerayî'un. Hinka ji gotiye ew weka we'z û nesîhetan e, weka kelamê hîkmetlî ne. Yanî ev ma nuzîle ala Şîs we Îbrahîm û filan evana hîkem û we'z in ne ehkam û şerî. Zebûr jî wisa ye. Belê belê. Ev zebûr zebûr evê sabiî ne sabiî. Sabiî evê ku terefdarê evê ku li pey zebûrê ne. Na zebûr jî wek ew ki divê ew jî tu ew kekî wan tune ye. Belê. Ew jî we'z e yanî hukm nine. Belê. Fe in lem fe in lem tekun el kitabiyetu îsraîliyeten. Eger evê ehlê kitabiyê me ne îsraîlî bin, çawa ey min wildî îsraîl ve huve Ye'qûb aleyhisselam fel ezher hîlluha lil muslimîn. Anku demek kî îsraîlî bin, îsraîlî ew kin ha. Xerab in ew ê bêje ka dûrma wan çawa ye. Na, na wisa nabe. Ya. Yanî welew ku ne ji nesla Ye'qûb be Yahûdî be jî, ku Yahûdî be ne ji nesla Ye'qûb be jî dîsa helal e. Helal e. Fel azher hîlluha lil muslimîn helal e. We în ew ew înê weslîye ew çaxê ne wisa? Ê we. Ema bi şertekî în ulîme duxûlû qewmîha fî zalîke dînî ey dînî Mûsa ew Îsa qeble nesxihî we tehrîfî. Fel azhar hîlluha lil muslimî în elîme duxûlû qewmîha Eger me În bizane ulîme duxûlû qewmîha. A qewmê vê pîrekê daxil bûne fî zalike dînî di vî dînê kitabiyê de ey dînê Mûsa û Îsa aleyhimselam qeble nesxî we te'rîfîha berî nesx û berî te'rîfê evana ketibûne dînê Mûsa ya dînê Îsa. Kî ne wî dînê? Dînê Mûsa jî ê Îsa jî her du jî tehrîfata wan eva evê Yahûdiya tehrîfa wan berî ê Xiristiyana ye. Çimkî ünlü qumtankî Xiristiyana Yahûdiya heye hîne dibe Xiristiyan dibe ji dînê wan xera bikim û dikeve nava dibe yek ji wan piştî wî Xwe hînê rejimê dike, rejimê. Xwarin û hindikiyê dibe dibe, di heftê de, di mehê de xwe îdara xwe 40 rojî de bi mewîşkî îdare dike. Rejîm. Û tîne wî tebîetî û rokî ji wan re dibê kî dê min arqadaş dibê kî hin cîlê me pir in, yanî ev kitaba me ya Mûsa, kitaba me kitabê me yê Încîla gelek in, Divê ez ê binivîsim heq kîja be divê ew e hûn ê bibinîn ger hûn ê werin bibînin. Heta 40 rojî ne delîl min vekin. Navî Pawlos e deqeya melim. Ne balî min da werin. Ê berê mêrg hazir kiriye tamamê Încîla xera kiriye hinka gotiye Îsa Îbnullah hinka gotiye Îsa dan pêxemberê Xwedê ye hinka jî gotiye Îsa salîs û selasetîn diya Îsa. Ew jî xwe îlahekiye werhasil bingoyê hevdû xistiye. Ewan kitaba tev da tîne erdê û xwe dike kûpê sirkê, sirkê. Kûpê sirkê da jî usûla yê ev e, 40 roja însankî di kûpê sirkê da bimîne beden, wucûd, sadece por dimîne, başqa tişkî namîne. Esî jî dihele. Evana tên kî 40 rojî li qere derî vedikin, dêrin wek kitab hene, ema meriv tune, li vî alî li wî alî digerin tune, Divê demek ev jî pêxemberê Xwedê ye, Xwedê wî rakir. Û paşê ev Îznik Kongresî çêdibe. Di Îznik Kongresî de temamê çend qismê Încîla, şeş heft Încîl tên qebûlkirinê. Di wan de Bernaba Încîlî heye, Bernaba ku li çiyayê Ewkê derket, Bernaba Încîlî. Çiyayê Kurdistanê li Ewkê li Hekarê derketin. Ew Bernaba Încîlî ana di destê Genelkurmay Başkanî de ye, li muzexana Genelkurmay Başkanî ye. Ew ê ew Bernaba Încîlî ew ya dibêje ku Îsa pêxemberê Xwedê ye. Belê. Em derbas dibin ez zona. Me got în elime duxûlu qewmiha fî zalike dînî ey dînî Îsa Mûsa ew Îsa aleyhimselat qeble nesxî we tehrîfî çima lime temessukihim bi zalike dînî hîne kane heqqen vana pêgirtiyê dîn bûne wextê ku dîn heq bûye indî dibe ku pê re bizewce weqîle yekfî duxûluhum fî zalike dînî hema ku ketibin dîn indî qeble tehrîf ba'de tehrîf ne şert e. قبل نسخه. قبل نسخه. قبل نسخه. وقيل يكفي قبل نسخه. نسخ هذا تعريف تعريف. Qewmê Yahûdiya di berî Îsa ku were qewmê Îsa jî di berî ku Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam were qewm ketibe dînê Xiristiyanî nikaha pê re dibe. Erê yanî îcabî ew kê naka tehrîf ne şert e hema nesx nebûbe yeterlî. Sewaen dexelû qeble tehrîfî ew ba'dehu. Çi berî tehrîfê çi piştî tehrîfê. Qeble nesxê de be yeterlî ye. Çi ba'de qeble tehrîfê çi ba'de tehrîfê. Şima li temessukên bi dînî qeble nesxî. Vana pêgirtiyê dînê xwe bûne berî nesxa dîn. We sanî qarşî Tabî nesxa xiristiyaniyê a yahûdiyê bi xiristiyaniyê ye a xiristiyanî jî bi îslamê. Belê. We sanî evê qarşî Azherê la tehillu lehu me'a wucûdi şertil mezkûrî. Evî şertê hanê hebe jî yanî qeble qeble nesxî be jî qeble nesxî we tarîfî be jî evî şertê hebe jî gotiye ne helal e ku meriv bi wan re bizewice. Belê. Yek jê qeble nesxî we tarîfî heye. Yek jê jî qeble nesxî. Belê yanî ku ne ji nesla Îsraîl bin Yehûdî bin. Yehûdî bin ne ji nesla Îsraîlî bin naba. Çima? Li întîfaê bi nesl. Way divê ez ona way dewam dike lê binê re deqekî û la tehîlu lehu me'a wucûdî şertî el mezkûrî çima li întîfaê nesebî îla Îsraîl ji bo ku ne ji nesla Îsraîl Dewam binê dexelu qeble te'rîfî em ba'dehu li temekkunî temessukîn bîddînî qeble nesxî. Tamam we sanî. Ev ya asih ev e azher ev e. Tamam. We sanî azhere qarşî carê ku qewlê zeîf e. Tamam. La tehillu lehu ji mislimanê re me'a wucûdî şertil mezkûrî, şertê mezkûr ku çi ye? Me got qeble nesxî we te'rîfî, me got a gelo saba. Qeble nesxî we te'rîfî we qeble nesxî di qîlekî de got. Tamam. A vî şertî hebe ji gotiye jê re ne helal e pîreka yehûdî ya ku ne ji ne ji neseba Îsraîlê ya. Çima? Li întîfaê nesebê îla Îsraîl. Ev ya ne ji nesla Îsraîl e pê re nabe. Wisa qarşî Îsraîl wisa gotiye ha. Tamam. Ev întîfa nesebî îla Îsraîl di ku de belî dibe? Ez zonan belê derbas bû binê me got çi? Fe în lem tekun. Îro belî dibe îro. Wî dipirsim. Heye heye ana min got. Însankî. Alama xiristiyana qey tev ji nesla Yaqûb? Na na însankî rehet rehet nikare be Îsraîlî. Ana Îsraîl yanî yek bi Îsraîlî re bizewce jî nabe Îsraîlî. Heta ji xwe nîkah yekî pîreka Îsraîlî îzna wê nadin ku bi yekî di re bizewce. Îsraîl dewletî, Îsraîl miletî. Eynî wela eynî bi xanî Tirka nin, eynî ew jî wek Tirka yanî çi însan ne bi hevdu re bi xeyrî wan bi hevdu re nazewcinî. Aha. Îja ez olan binê. Ji ber ku wisa ye Îsraîlî bellî ne kî ne ha. Ana Îsraîlî bellî ne. Vê neslê. Vê neslê bellî ye. Ha ku îsraîlî be dibê di me me pê re bizewce. Hama ku yehûdîkî ne îsraîlî be li gorî vî qewlê di diya şert hebe jî yanî qeble nesxî bade qeble qeble nesxî we tehrîfî be jî dîsa nabe pê re bizewce. Tamam. Welew kanet min qewmin ulime duxûluhum fî zalike dînî ba'de te'rîfî we nesxî jî. Welew welew kanet min qewmin. Welew kanet min qewmin ulime duxûluhum fî zalike dînî ba'de te'rîfî we nesxî kemen tehewwede ew tenesere ba'de ba'setî nebiyina Muhammedin aleyhî efdalus-selatî ve-selam fela tehillu ev îbaret te ser e. Tamam. Eger qewmekî be Ku were zanîn daxilbûna wan ketine vî dînî. Eger jinik ji qewmekî be. A. E. Eger jinik ji qewmekî be ku ew qewm daxilî vî dînî bîye, dînê Yehûdiyet ya Xiristiyantiyê, piştî tehrîfa wî dînî ya piştî nesxa wî, me got gere berê be. Îja piştî tehrîfê û piştî nesxê be, weka çi? Weka van yekî ku paşê bibe Yehûdî. Ya paşê bibe Xiristiyan piştî şiyandina Pêxember Islam fela tehillu ne helal e ji Mislimanekî re ku here bi wê pîreka ku qewmê wê paşê ketiye miye Yehûdî ya Xiristiyana. Wê bi dê digo ez ji alî ewê me, ji alî Serhedê me ki bajarê xwe ne digo Li me xistine em reviyane, wextîle em çû çûne hatine Yunan, ji Yunan em çûne Îtalya, eslê xwe min ez Êzîdî me dibêje, dibêje li wê derê em bûne Xiristiyan, ana jî wa li Emerîka me ez papazekî mezin im di ewkê de, di li Emerîka û ez Kurd im û ez eslê min Êzîdî ye. Belê Zulam. Nana pir in. Benî me dane yanî ku. Ez zonan. Ana van van dêrê wan yên ku serbestî çêbiye van dêrê wan yekî miftî yardımcısiyê me yê Kaya Pinarê ewk bû zaza bû digo ez çûme dêrê nizam go di nava vî 5 salî de 45 heb çi bûne file ava li Diyarbekir tenê. Heta ku evê ku li ber derê dêrê bîye ew bi xwe jî Zaza bîye ji Bîngolê bîye. Got pir jî li zora min çiye. Ha. Evayê dibin ha dev ji wan berdin. Xwedê ji heqê wan derê. Belê. Xwedê ji heqê wan derê nine. Wekeza. Dibe sebebê vî awayî Xwedê ji heqê wan derê. Aha xweş. Wekeza men tehewwede ba'de bi'seti Îsa aleyhi selatu weselam. Fil esah. Piştî Hezretî Îsa were şiyandin hê tekrar rabe here bibe Yehûdî a ev ya jî wê pîrekê jî pê re nayê zewcandin. Wekeza lew kanet min qewmin lem yu'lem ennehum dexelû fî zalike fî zalike dînî qeble te'rîfî ew ba'dehu ew qeble nesxî ew ba'dehu. Ama ke yanî qewmê wê ke. Bê a bideqe. Wekeza lew kanet min qewmin lem yu'lem ennehum dexelû fî zalike dînî dexelû qeble te'rîf ew ba'dehu ew qeble nesx ew ba'dehu Welew kane la La tehillu erê la tehillu a. A ew pîrekî ku qewmê wê ne bellî ye, ketine vî dînî berî nesxê ye, piştî nesxê ye, berî te'rîfê ye, piştî te'rîfê ye ji kîngê de ketine tarîxa wan ne bellî be, a ew jî ne helal e ku pê re were zewcandin. Ev ye exzen bîl exlezî. A ji me re xwe digire bi en ev ê çi? Exzen bîl îhtiyatî. Bîl îhtiyatî ya te? Wela a me bîl exlezî ye. Bil-ihtiyat. Tamam. Bil-ihtiyat. Yani me bi ihtiyat bike, meriv pê re nezewce baş e çunkî bizewce dibe ku. Ya îro dev ji wî berde, ê ku pir dibin em musulman in bîzatihî şadeyiya zewcandina mêrikê xiristiyan bi jinik qîzika musulmana Şahidiyî kirine, wê birine dêrê nîkahayê birîne, wê birine camiyê îmam nîkahayê wê biriye. Efendim mezinê Tirkiyeyê jî şahidiyê nîkaha wê ya li belediyê kiriye. Ez zolamê te me. Ez gerek qeydê bisekinînim a. Ez tek ez tişkî rica ez tişkî rica dikim ji te. Binê em ana ez zolamê te me. Em ana fiqhê dixwînin. Em divên mesela şerîet ew e. Kî pê dike dike kî nake ew em em ne. Ew kê miletê ne. Em nîkah heramiyê xeber didin. Nîkah heramiya awa ye îro awa jî helal e. Misilmana bi xiristiyana re dizewicin. Em ez olan a ewa helal e awa heram e. Kî dike kî nake kêfa xwe ya. Ev ya ji xwe em mecbûriyetekî îro îro se em îro îro tu hukmekî. Pey vanan însan diçin qene bira vanan nexin. Ez zolamê te me. Îro tu hukmekî me tine em miletê zorlamîş bikin gere hûn ewa bikin. Em me tine devê me heye em devê xwe jî kufra wan nekin. Em nikarin bibêjin em qeyd bikin di qeydê de em nikarin bibêjin zolamê te me bisa. Kufra wan kufr em ê bêjin mecbûr in em. Belê. Emme li îsraîlîyetu îja evê ku îsraîlî bin fetehillu min xeyrî nezarin île enne abaehum dexelu fî zalike dîni qeble te'rîfîhî ew ba'dehu we qeble nesxîhî. Ah. Îja ku îsraîlî be ji nesla îsraîl be, nesla wî beylî be, helal e pê re were zewicandin bê nihêrtina ku bav û kalê wê ka daxilî vî dînî bûne berî te'rîfê ya piştî wî qeble nesxî ew ba'dehu dibe yanî ha ama ku nesla îsraîlî be. Çima? Li şerefî nesebîha a ji bo şerefa neseba wê. Belê. Neseba Îsraîl. Emma ba'd belê. Ermenî jî soylî ne. Ew jî neseba Hezretî Yewkûn e. Ji neseba Hezretî Yaqûb e. Behsa Ermeniyan nake. Divê divê Îsraîlî. Ermenî jî ew ka ji Yahûdiya soylîtir in yanî. Ê behsa behsa Îsraîliya dike. Behsa wan nake nizanim. Belê. Erê ew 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 jî yanî evana Yahûdî ne îca Ermenî tabî Xiristiyan in hema Xiristiyanê kem in. Belê belê. Emma ba'de nesxî Piştî nesxa Hezret Îsa bi bî'setî Nebîyîna eleyhî eleyhî efdelus-selatü we-selam, piştî nesxa bi şandina Pêxemberê me eleyhî selatü we-selam a fela tefariqe fî el-îsraîlîyet û xeyra. Îsraîlî ji xeyrê xwe naqetin. Yanî ew jî weka wan in, bi wan re jî nayê zewicandin. Ne wisa? Yanî di piştî ku pêxemberê me hatibe şandin şûnda bûbe xiristiyan we ya bûbe yahûdî çi dibe bira bibe nîkaha bi wan re nayê kirin. Ê ew ya jî meriv nizane. Nayê kirin belê zana. Wel kitabiyetul menkuhetu ke muslimetin fî nefeqetin we Ev ya tiştî din ayrî. Belê tamam. Yanî heta niha dizewicî nezewicî şayet dizewicî pîrekeka wî xiristiyan we ya yahûdî heye muamela pê re çî wê heye heqê û hiqûqê wê yê behsa yê. E rast. Wel kitabiyetul menkuhetu tu mesela va yek zewicî bi pîrekeka kitabî re ehlê kitabê re û el menkuhetî ew kitabiya ku hatiye nîkahkirin ew weka pîreka musulman e. Di çi de? Fî nefeqetî nefeqe heq dike we qismîn û teqsîma şeva ne wisa? We qesmîn. Erê we qesmîn. Teqsîma şev. Yanî pîrek di do sê bin jî eynî heqê wê para şeva wê şeva wê. Û we telaqîn di telaqê de jî ew jî eynî weka pîreka musulman heq distîne. Bi xîlafê tewarusî. Ema di mîrasê de ne weka pîreka musulman e. Yanî nabe waris ji mêrê xwe tişkî nawarisîne. Ne wisa? Mêrik jî jê mîrasê nastîne û jinik jî ji mêrik mîrasê nastîne çimkî dîn neye. Ha, rast e xweş. Ya me behsa mîrasê de jî derbas kir. Erê. We tucberu ela guslî heydîn we nîfasîn. Ew ê vê pîrekê were zorlamîşkirin ku gere xwe bişo ji heyd û nîfasa. Di dînê wê de tune be jî gere xwe bişo. În îmtene'et minhu eger ku pîrek men'e bibe meriv dibêje tu mecbûrî xwe bişo. Çima? Eger ji ğuslê men'e bibe ê bi zorê me yê bide şûştin. E. Li teweqqufil hillî aleyhî çikî heta xwe neşo ne helal e ku pê re mesela bikeve Ema mezhebê Henîfî de ne wisa ye. Yani mezhebê Henîfî mesela em bijin serê sibê ji bêlmêjiyê derket ji nîvro pê ve çend mêrik re dibe helal. Ğusla xwe neke jî dibe helal. A, belê. We yuxteferu edemun niyetî. A, yanî ew ku niyet neyne, te niyeta xuslê heye ya, niyet neyne jî ev ya jê caiz e, jê tê qebûlkirin. Çima? Li darûretî mecbûriyeta kema fil muslîmetî, eva pîreka el mecnûnetî, pîreka muslimana dîn çawa niyeta xwe neyne ji hema xwe bişo paqij dibe, ev pîreka hanê jî ku hema xwe bişo niyeta xwe neyne jî kafî ye. Wekeza cenabetun. Wekeza cenabetin ve tujberu ala ğusli heydin ve nifasin ve keza weke ğusli heyd û nifasê cenabetin, ğusla cenabetin. Etap ser wê de be bicereyê. Ey ğuslîha, ğusla cenabetê jî ê were mecbûrkirin li serê. We terkî eklî xinzîrîn. Û ger dev ji xorina goştê wehşî berde, tujberu ala ğuslî we tujberu ala terkî eklî xinzîrî. Erê tujberu li ser her diya jî miqedere belê. Fil azhar di qewlê azhar de çima? Lîma fî eklil xinzîrî we terkil ğuslî minel îstiqzarî û we terkit tenzîfî. Çunkî di xorina goştê wehş de û di terkirina ğuslê de ew yanî qirêjîkî, pîsbûnekî ewkî heye, yanî terka paqijiyê çêdibe mecbûr e me wê zorlamîş bike bira dev ji van tişta berde. Belê. Wesanî qarşî Azherê la tu ji Ya ana ez tişkî bibêjim ya. Belê. Ana wana pirê wan texmîna min heywan şerjê nakin difetisîn. Kîjan? Evê evê Yewûdiya? Yahûdiya nizan feqet ê Xiristiyan a lê pirê wan heywan şerjê nakin. Subhanallah. Nizan. Yanî ana nakin berê şerjê dikin çimkî Quran dibê ve taamul-lezîne utul kitabe hîllun lekum ve taamukum hîllun lehum. Quran viya dibêje. Ê belê usta. Belê. Ê ku ew ki nekin ku şerjê nekin memnû xwe belê. Şerjê nekin heram e ew jî heram. Aynen belê. Wesanî qarşî azarî la tujberu ala zalike nayê zorlamîşkirin li ser şûştina ji heyd û nîfasa, cenabetê, terka xinzîr van tişta nayê zorlamîşkirin. Çima? Li'ennehu la yumne'u el istimta'u Evan tişta men'a istimta'ê nabe. Li'ennehu la yemne'ul istimta'e. A, yanî ev terka van tişta jî nabe sebebê ku meriv pê re nekeve îlîşkiyê. Belê, dibe yanî. Terk nebêje, li'ennehu ev kirina van tişta. Lay wesanî la tujber. Ê qewlê ewil got tê ce mecbûrkirinê li ser xwarina goştê xinzîr û ji te re bijim li ser cenabet û ji te re û li ser paqijiyê tê ce zorlandişkirinê. Belê. Ama li qarşî ewkê Azherê, li qarşî Azherê la tujber. Tamam. Ne zorlandişkirinê ela zalike. Çima? Li'ennehu ev Mesela ekila xinzîr û nepaqijkirin la yemne'ul îstimta'e, men'a temettu'î îlîşkiya pê re nake. Tabi tabi. Belê. We tucberu hiye we muslimetun ala ğuslin ğuslî ma ma nucis ma necese min e'daiha. Ev pîreka Min e'daihima. Min e'daihima ye. Ha wala ava min e'daiha ye. Ha min e'daihima xweş e. Tamam. Ev pîreka ehlê kîtab a kîtabî û eva musliman ew ê werin mecbûrkirin li ser şûştina necaseta ku canê wan necis bibe gere meriv bêje xwe bişo. Çima? Liyetemekkene min îstimtaê biha ji bo ku îmkana îstimtaa pê çê bibe. Belê. Bes e. Tu zanî bes. Bes e. Esabekallahu xeyren kesîr. Ev ya di.